Ev belgeya ku ji Desteya Bilind ya Giftûgoyê de derketiye belgek gelkî xirab e derbarê miletê Kurd de. Gerek ev belge newê qebûlkirin û helwesteke zelal jê diyar bibe ji Encûmena Kurdî û ji Tevdemê bi hev re û ji hemû hêz û şepêlê Kurdî di Kurdistana Sûrî de. Ji ber ew dibêje welatê Erebî parçeke ji Sûrî parçeke ji welatê Erebî ew jî bingeha wê ne, bingeha vî welatî îstînadê li ser çanda îslamî dike û piraniyê Sûrî dibê misilman in û piraniyê Sûrî Ereb in ew jî nahêlê ku piranî pirrengî di hindurê Sûrî de îtîrafê pirrengiyê di hindurê Sûrî de neke. Ne wilo tenê jî Pirsgirêka Kurdî di hundirûyê Sûrî de parçe dike ji îtarê wê çerçewa wê Kurdistanî dibêje ew kêşeke Sûrî ye ti eleqê wê bi derve re tune ye û heta di îtarê destûrî îtîrafa destûrî qebûla qebûla destûra yanî wêna di destûrê de qebûl nake dibê em ê kar bikin ji bo nî em wê bikine destûrê yanî ew jî dixwazin bîseh salê dî jî tevgera kurdî kar bike heta erêkirin ser mafê kurda di destûra werê de çê bibê. Di dawî de jî behsa hîzama erebî neke zinara erebî nekiriye ew jî kêşeke gelkî giring e ku li ser kurda hate meşandin. Di dawî de jî dibêje dibê ev belgeha belgenameya heye em ê bikin destûrê wek heyî yanî ew jî sîfek ji qedasê û ji sebatê didê wê belgenameyê. Di derbarê daxuyana Meclisa Wetenî Kurdî de ew daxuyanî gelkî zeîf e, gelek helwesteke qewîntir û zelaltir di derbarî wê de dabane. Ji ber ew dibêjin dibê me gelek danûstandin û me gelek têbiniyê xwe li ser vê belgenameyê danîn lê mixabin Desteya Bilind qebûl nekir û careke dî jî ew li bendeya guhertina wê belgeyê ne. Ev tiştekî xirab di derbarê kêşeya Kurdî de tê kirin. Ev jî Lozanê tênê bîra me, careke dî Meclisa Wetenî Kurdî dibê nebê şirîkê Lozana di dû.